Êvar baş bîner û guhdarên berêz yên kanalê Badînanî bername bi zelalî xweşhalîn careka dî em wîn geştine vê ku du ji bo pêşkêşkirina xelekeka dî ji vî bernameyê. Bîner û guhdarên berêz wek wî nizanin ku di xeleka bernameyê zelalî de bo her xelekeyekê mamostayekî zor hêja li vêrê amade dibît bo yekî ku em giftûgoyekî bikeyîn bi babetekê ve ew babete yê girêdayî bîtin bi jîn û jiyara me ve yan jî girêdayî bît doz û û xebata Kurda ve li her cihekî bîtin. Pitir xizmetkirina we yên berêz, mamostayê zor hêja, mamostayê zankoyê diktor Ferset Mer'î, mêvanê bernameyê bi zelalî ye. Di xeleka ev rûkeda em dê behsekî cudatir keyn. Em dê behsê çi keyn? Eve mêjû ye yanî ne ku me dirist kiriye yan vê gavê dirist bû. Eve bo mêjûyê vedigerî. Em dê behsê hindî keyn Kurd û cî an em bijîn cihî wekî ku em dibijîn dewleta Îsraîlê. Peywendiyê Kurda û vê texa mirova çawa bûyne? Boçî bo Kurda peywendî heram e? Boçî bo xeyrî Kurda peywendî helal e û zor asayî ye? Em dê behsê destpêkê em dê di vê rê jî re daxilî bernameyê bîn heqîqet yanî çinku Urdin êk ji wa welata ye ku wekû astengekê lê hatiye Beramber ne peywendîbûna welatê Îsraîlê di gel welatên dî yên Ereba dibît heta hedeyekê mezin, diktor çêtir me zanît yanî peywendiyên vî welatî di gel Îsraîlê dixweş bin bît wextên herî berteng de her ev Îsraîl bo yan em bijîn cihî bûyîne xwe li vî welatî kiriye xwedan. Em dê behsê va peywendiya keyn û dihê dihê dihêyne xwarê ser babetê Kurda û peywendiyê twa û çawa dirist e çawa dirist nîne çend vê gavê pêz in û çend giring e ev peywendiye hebin hijmareka diya pisyarên me kî va dê digel diktorî hête behs kirin. Kerema xwe heker hîn jî bîner û guhdarên me bin. Diktor tu gele bi xêr adî ser sera ser Zor spas gelek memnûn. Zor zor spas. Diktor em dê destpêkê hosa dest pê keyn çinku em cîranîn em di nava em bêjîn welatên erebî dayne. Rast e me cîranên di jî hene bes bîtin îxtîlat û serederiya me pitir digel welatên erebî hebûye. Em destpêkê li hindê dest pê bikeyn. Peywendiyên ereba û digel welatê gel Îsraîlê bo çî hindik xweş nînin taybet xweştiriya wê digel kîrê ye yanî gel Urdun. Ê bît heta hedekê li Urdun xweştir bît yan Urdun bûye berbestek, bûye astengek ku peywendiyên Îsraîl digel va welatên dî xweş nebin. Bismillahirrahmanirrahim. Bi rastî Urdun ke dewlet nebû, Urdun dewleteka nîye, sala 1921 hatiye damezrandin. Belê. Îngilîzî kurekê Şerîf Husênî, Şerîf Husênî çar kur hebûn. Yek ji wa Fêsal bû, bûye melekê Sûriyê, paşî bûye melekê Iraqê. Belê. Yek ji wa jî Melek Elî bû, melekê Hicazê bû. Ev binemala Al Siûdî ew derê xist. Al Siûdî kire dewlet, revî hate Urdunê û yê siyê jî Abdullah bû, yê çarê Zeyd e. Abdullah kile melik li Urdunê dewletek bû damezrand. Ew dewlet hêjta Îsraîl nebû bû dewlet hêjta Filistîn bin destê întîdaba Brîtanî bû. Melek Abdullah dana wêrê. Îngilîz gelekî şaraza bû aqil bû gotî ev dite dewleteka haciz. Belê. Nabeyna Ereba û nabeyna Îsraîlî. Bû çi? Dite berbestek. Berbestek da kes neşê çilê biket. Ev dewleta wa çêkir ji ber wêrê çêkir. Û debte bedîl bû Filistîniya. Em bijîn ne ber viyanawa bû gel vê dewletê. Belku ev e wekî amrazek bû. Bele adatek bû amrazek bû. Û de wekî dî bite welatekî bedîl bû Filistîniya. Filistînî gelek bûn. Û wextê Filistînî mişext bin direvin ji Îsraîl ji Filistînê dê newêrê. Û vê gavê jeke tu amarekê bikey Filistînî ji Urdiniya pitir in li Urdinê bi xwe. Urdinî ev ê dikevin ev ê dibed û koçerê tu wayet ereba ew newê hikmî dikin. Ev ê xurt vê gavê de binemal eşîret in ji tî Kurda. Vê gavê Urdinî eşîret in ji tî Kurda binemal in gel melikê Urdinê pêk ve yanî ev welatayê çêkirî. Û heta de bila malet Kurda jî nav hebûn yanî bila malet Kurda wextê xwe de ji Tirkiyê revî bûn. Piştî şoreşit Kurda vê dikirîn dijî dewleta Osmanî an Ataturkî hatine Urdinê û bûne Urdinî û bine malet mezin in. Wêrê ew jî li gel dîwana melekî di gavê bi qedr in. Heta xwişkeka Melik Husênî, kiçeka Melik Talalî jinayekê Kurd bû. Yanî tesewir ke Melik Husên xizmê yekî bû. Alim gelek vê nizanin. Kurd e. Belê belê yanî xwişkeka Melik Husênî jinayekê Kurd e. Belê belê yanî berî çend saleka îştîgayê mirî. Vija ev dewlete damezran. Wextê dewlet damezran sala 21ê. Belê. Û întîdaba Brîtanî bû li ser Filistînê sala 48ê bû dewlet Îsraîl. 15 5 48ê Îsraîl bû dewlet. Ala esas Urdun jî dijî wê ye ala esas ser ve beş bin bêzê ve hevalet êk bûn. Ew bû eger ku Filistînî sala 1951 Melik Ebdullah ji Emmanê çû da nivêjê ket li Qudsê ket, yekê Filistînî Melik Ebdullah kuşt, tîror kir. Sala 1951 bapîrê Melik Husênî, bapîrê babê vî melikê vê gavê. Belê. Melik Ebdullah te kuştin kurî Talal bû melik. Melik Talal gelek ew ê serheng bû çûn. Hindek dibêjin ney dirist bû, hindek dibêjin dijî Îngilîzî bû. Îngilîz piştî salekê got ev e ney dirist e la da û Melik Husên kire melik. Sala 52 Melik Husên kire melik li Urdunê û Melik Fêselê me yê biçîk li Iraqê ew jî bû melik li Iraqê. Ev her du pismamê êk in. Her du bûne melik. Êk li Iraqê, êk li Urdunê. Belê. Û Melik Husênî jî yanî tiştekî ew dî nîne, elaqet peywendî hebûn gel Îsraîlî. Yê duzikî ve hebûn û peywendî heta li gel CIA hebûn. Elaqetê tu gelet ew dî bûn. Û Melik Husên hesab kir gotî ez heke xasxasokê bikem ke melik bo min şerm nîne. Heta tesewir ke dibite nimûnekî ne Melik Husênî heyvê melyon dolar ji muxaberata merkezî Amerîkî wergirtin, CIA. Ew ve xwe bi rê ve dibir. Heta Carter bûye reîsê Amerîkî sal 1980. Yekî qaymek dana ber ser mêza wî mudîrê CIA. Gote ve çi ye? Gote wela ve xasasatê Melik Husênê. Gote çi ne? Gote welay zelamê me ye em pare deynê. Welay got şerme bo min ez tewqî kem bo melikekî ez va pare bidemê. Qet'e kem gotê. Yanî kêmatî got ema ez ez xwe qebîl nakem. Em ê ke ne dixewa milyon dolara ye. Çimkî em ê ke bi xwe dolarî çê dikin. Rast e. Bes bo min kêmatî ez va pare bideme melikekî. Tesewur ke yanî. Û vê gavê jî yanî hemî elaqat keşif bûn navbeyna elaqate wan e. Yanî wê ji xwe re seyrtir û yanî zehmet. Wextê sala 73 ereb û cî dilay kevin. Melik Husên Axbar hatin bûyî gotî dê Misir û Sûrî dirbekî li ciya din. Sala 73. Heyva şeş. 1973. Tayra xwe siyar bû bi xwe teyar bû. Telebî hate xwarê. Gote Golda Meir gotê xêr e. Gotê bi Xwedê dê Erebên hebe. Misir û Sûrî haş xwe hebin. Ev e melikê Ereba ye. Hevalê wê ye tesewir ke. Û ev e çi bû îtîfaqê dîfa'il muşterek hebû navbeyna her sê dewleta. Gelekî rûniştîn. Îtîfaqa hatiye kirin. Şinî ew rabîtin firokeyekê çîtin hem yekbarî. Çi gotê? Ev ê Misrî û Sûrî şereza bûn. Tewqît nedabûyê. Tewqît heyva deh bû negotê. Ew got em dê şerekî em dê çîn filan tiştî keyn. Bes roj negotê. Îsraîl çût înzarê da, înzara cîm. Û ma û ma fetekê ma dewleta Îsraîlî ya feqîr e ke Amerîka harî neke. Teklîf bû gelek ser wê. Çimkî wextê te înzar cîm gelek para dete ceyşî, deta zabita, deta efsera. Hikmet neşiya rawestan, der rakir. Ew înzar rakir. Îna ereba derbê xwe şeş heyva deh sala 73 lê da. Piştî du sê heyva ka ereba ciya nazanî. Heta Amerîka jî nazanî. Misirê gelek şaraza bûn. Qemar sînaet Amerîkî jî evdî kirin. Xapandin û hêriş saet du nîv hûcûm kir. Û qena Suez stand. Yani ew şûlê Misirê kirî ku xetbarlêv pîç kirî, çekê gelekê gelekê zehmet bû tarîxê de bête kirin. Bes kirî rastî yanî. Ya tesewir ke yanî melik web ket. Yani sekê peywendiyê wan e. Yê şûyê mastir yê şûyê mastir berî bita sala 67 sala 67 wextê teyrana ciya Teyrana Misrê pîç kir, mana Misir dewletek erbî geleka mezin bû û Îsraîl gelek jê tirsiya û rabû qenat Siwês, rabû Mezîq Tîran girt. Manê cî cîya mînakî hey bijnê mîna Eylat, yê nik Eqebe li Urdunê. Rêk lê qet'e kir Misrê. Berê quwatê UN li wêrê hebûn, rakirin gotê min qet'e kir rêk. Hindî gotê alemê gotê we neke got ez ê rêkê li Îsraîlê girim û ez dê Îsraîlê stînim ke me behrê da. Û Îsraîl gelek tirsiya. Îsraîlê bi xwe çi kir? Berê gavê bi xwe casîsek çêkiribû. Mossada Îsraîl geleka bi quwetaya pêz e. Navî Baruch Nadil bû. Yekê cî, yekê Tirk li Tel Abîb da çi dizekê ket. Şurta rahêlayê kuşt. Wextê kuştî heviya wî jêke seketê Tirk e. Ciyê Tirka ye wextê xwe de. Ew heviya îna û daf yekê dî gote here Parîsê. Bo şolke bo me şolke. Be zelamê me, be sehûsiyê me. Ewî peywendî yê dan gel kê? Li gel Misriya li Parîsê. Ev zabtêt Misrî ev hatin ku sîleh ji Fransa dikirî bo hevalê wan e. Wisa bo hevalê wan ne dimayekê Misrî îtîmada xwe da ser wextê sîleh dikirî. Dimayekê xetek dana ciya pîlanek dana, pîlanek çêkir ku Fransa wî bi derê xitiş ji Parîsê. Îna gotî wala gotî esas tu kêr nayî. Îna gota Misrê bira pa gel xizmeta hewayê kirî. Îna got were nikmel Qahire. Ço Qahire bo hevalê wan e. Heta welê hat gihişte Cemal Ebdulnasirî. Yanî xwe gel wî kirin û ewî tayara bo Misrê dikirîn, ewî sîleh bo Misrê dikirî. Û ev melûmat e pê zanîn hemî dana kê? Dana Îsraîlî. Zor giring. Wextê sala 67 berî ku da Ereb hicûm kirine Îsraîlî, Îsraîlî gotê Barûx Nadil gotê eve roja te ye. Gotê dirist e. Barûx bi hind nêzîkî tayarêt Misrî bû, qayît quwet cewî Misrê hewil nav qaîdê to bû, zanî çend qaîdeyê hên Misrê, çend tayarêt hên. Ewî Misrê wî gavê 600 tayarêt hazir hebûn, 600 tayar evê tayarat hajin evêt herbî. 400 tayar mezûm kirin li sê qaîda. Yekî li Qahire, yekî li Enşas, yekî li Sîna. Û raqisa bû înan. û miqambêj înan û bi reqsên wê şevê, şeva pêncê Huzeyranê. Û qayet quwa cewê Misrê îna hemî wêrê û reqs û sema û ereq û wêskî bû îna bo tayeret Misrê. Her qaîdeka Misrê du tayer mabûne lê îhtiyatî ne tayeret em bêjine xefer, em bêjine zabit xefer. Û û dest pê kir. Û vijayekê gotî rîbaret evdînan. Yekî kitêbek çêkiribû, evî heb xwe baruxê kitêbek çêkir, gotî ha keza tehetema tayeret, wisa tayeret Misrê hatine pîçkirin. Berî bangê spêdê gotê pişidîn hêşta, gota reqisa xwe law bireqisin û her ereq da wa teyara û ew wextekî dît ku law e, seyara xwe siyar bû heta metarê Qahîre. Axir teyara Tirkî ji teyara teyara Tirkî siyar bû dê teyara Tirkî ji Qahîre fir ji tekî ji ser Roma. Teyarê siyar bû firê teyarê cî hatine li nav Qahîre û ca li tabî li Qahîre neda li metarê medenî teyarê hewtî da. Teyarê 10 20 qaîde Misrî pêk ve lê didan û ew ereq vedixwar û teyara xira. Misrê 600 teyar hebûn 400 serxweş bûbûn haş xwe nebû. Ew bû 400 500 teyarê Misrê di xîlalê nîv saetê de ji bin birin pîç kirin. Û ew bû ceyşê Misrê Sînayê şêst heftê hezar cindî ketine bê xudan û ji tayarê cîhadnê û cîhadnê Sîna şikestin ceyşê Misrê jeyê hatiye kuştin hatiye kuştin yê xisê wê xisê xwe te avê de xwe te avê de ew zerra sehra Sîna ji Misrê stand û Misr şikest û ew nekba bi serê Ereb hatî û piştî hat Urdun jî Quds stand û Rahila Sûrê Culan jî ji Ereba stand Culan stand û Zîfel Xerbî hemî stand û Sîna stand û Xezze stand hemî ji Ereba stand ev hemî bi serê Ereba îna. Û vê gavê avêne Kurda. Wala Kurda peywendiyê bi ciya heye. Giring e doktor. Ez bêrî pisyarê cenabê de bikim. Yanî ma Îsraîl yan cî çi tiştekî hindî mezin e yan çi tiştekî hindî karesat e ku heker êkî peywendî digel hebin ev e bibîte em bêjin heta la perê dibêjin ev e mirovê xayîn in yan ev e mirovê neyêt baş in yan ev a însaniyet nevê dûrî însaniyet yanî çi tişt e ku heker peywendî digel Îsraîlê yan ciyekî hebin. Axir bû normal nîne. Ew jî mirove wekî hemiya. Her kesekî welatê xwe hindî xwe divêt. Çi qeydiye heker êkê Îsraîlî gelek kar biket bo yekê ku welatê wî yê parastî bît. Zanî Çi kêşe kîrê de? Eva qeziye qeziye zanî hemî ser Qudsê ye. Quds nik bisilmana ûlel qîbleteyn e. Ve thanîl heremeyne Temam bes vê gavê cenabê te amaje pê da yanî ku bû şerekê wesa xudanê 600 teyara 400 teyare di saetekê de hemî bêne sekrankirin bêne em bêjîn kuştin baş e pa hingî jî her ew Qudse nebû Belê her ew Quds ê pa bû çî vê gavê çi kes ji me ne wekî gotî teyarên me nehatine sekrankirin û remîl me nekiriye û nerahêla em em Îsraîlê em dîma dinyaya asê kiribîn û erdê me ji me newergirtiye. Ji wê xirabtir yanî gelek zengîn di Filistîniya ev Fala gela fala xasan şimalê Filistînê bakurê Filistîn ku tê menteqetê Celîl ew ji hemiya lawtir binik hudê Lubnanê erd firota wan e ciya gele pare danê cî zengîn bûn wek wekala Yehûdî berî cî bine dewlet. Belê wekî tête gotin diktor navbeyna qewsekê vê gavê gelek ji erdê Filistînê yanî milk û senet xelkê Îsraîlî yê kirî yanî yê xelkî kirî pa heke heqê wî em bêjîn deh defter bin bît ewî pazdehê dayê. Belê. Eve jî wekî newekî sînaryoyê bû ku bibine xudanê cihê melak. Belê belê arse seq arse malaka geleka mezin Lubnanê yê bi hezara donemê difirotîne wekala ya Îsraîlî berî ku Îsraîl bite dewlet. Bi hezara donem yanî li mintaqa hin can ser behra mutewessit nîne li navbeyna Heyfa û Ekka û heta tu têye mintaqa Sur û Seyda nêzîkî Lubnanê ev erd hemî we hemî firot. Cî gelek dibêjin got me şewe kirî ca gelek jê dikirî û şindek ji Bisilman jî nav de hebûn. Bisilman hebûn, Durzî hebûn û Fala hebûn. Û gelek ji wara Filistîniya Emîn Huseyîn miftiyê Filistînê bû got çi erdî firoşt divêt bite kuştin ew emîl e. Kuştin. Gotî çi erdî firoşt ev eqarata çê firot ku hesab kir kafir û tav kir. Bes her firotin. Yanî gelek ana bide xir firot bes gelek firot. Ber pareyekê mezin dayê vê gavê hemî bi senetiyê wa yanî. Kurda Kurda elaqeta li gel ciya elaqeta Kurda gel ciya çêbû. Wextê ceyş Iraq hicûm kiriye Kurda kes tewara Kurda nehat. Heta yanî ewa xwe da Kamîran Qeredaxê sohbekê nav deng e rojnamenesên nav bêjet sala 1973 yeketiya Afretê Kurdistanê kongre girê da li Masîf Selahedîn wê xîne gotê Pîrmam Masîf Selahedîn vê gavê. Belê belê belê. Gotî Filistînî jî hatibûn û jinkê Rûsî hatibûn hemî nîsa. Got piştî me wefdek bire rîk Mela Mistefay bi rehmet bite li evê diyê Çoman. Got çûne li wî. Got jinka min jî ya Rûs e sihufî ye got ew jî gel gel. Got jinkeka Filistînî seroka Yekîtiya Afretê Tirkî pirex Mela Mistefayê. Mela Mistefa jî got baskê xwe çi baskê çê dikir. Baskê çê dikir. Got jinka Filistînî gotê Barzanî ma ne kêmatiye hîn yanî Filistînî mexdûr in û hîn harî ciya bikin cî dijminê me dînî ne tu we dikê. Got Mela Mistefa jî got hema herê mijîl bû neaxift. Gotê zanî mesele çi ye gotê xanim gotê belê. Gotê ji tiyekê kore bit Kore çi te derê mizgefta gewre Silêmanî mizgefta mezin a Silêmaniyê û Xweda mihtacî para bit şehad bit xas xazokê biket wek para bidetê. Ma dibêjte tu kî? Ev xwe kure nabînet ya dijî. Hatî xas xas û kê çi para bide te mirovî kî bide te mirovî memnûn e. Çim cinsiya wî lê wergirin. Belê a got a qaziya me jî gotî ev e gotî heke ne qaziye ev e. Em pêdivî ne. Kes tewara me nehat. Heke erebek tewara me hat baye. Em neçûn dergehekê neçûn. Mesela wextê xwe de elaqeta peywendiyê Cemal Ebdinasî gel Kurda gelek bi quwet bûn, pêz bûn. Û gela zextê zeîmet ewdiya kir, yanî piştî Be'siya kirî û xasen Be'siya kir û Ebdulselam Arifî kir. Gotê arîşa Kurda çareser bikin. Pirsa Kurda çareser bikin. Teamulê gel Kurda wisa nekin. Kurd bûna welatê tewe ne, mirovê tewe ne. Bapîrê Kurda ev quse û yê azad kirî, salîbiya derê xisî xweş berêsa, çavê xwe bidene Kurda, Kurd muwatinê tewe ne, hawalê tewe ne. Çi vê bidenê? Got xwe nedayê. Got nade Cemal Ebdinasirî. Peywendiyê Ebdinasirî însanekî bi aqil bû, ew bû rabû radyoyek vekir, radyoyek Kurdî vekir li Qahîre hebû. Û yanî gelek halê şahî nexweş kir. Û miqam tê de digotin û goranî û behsî Kurda tê de kirin. Şah gelek jî aciz bû. Yanî şah hindê ew dî bû jî paşayî ne têla Kurd biliv livin Îranê û Cemal Ebdinasirî li Qahîre ku zeîmê Ereba ye wextî Belê belê merûf e hebûna radyoya Kurdî belê li Qahîre. Navê Kurdî vediket û miqamê Kurdî û goranî Kurdî tê de gotin. Yanî sehkê wisa bû. Bes meelesef yanî zexta Cemalê jî kirin dimankê. Yanî dimankê Cemal Ebdinasir jî mecbûr bû hinde harîkarî bû kê kirin? Bo nizamê Iraqî kirin. Wisa nîşa da, wisa nebû e. Dimankê heta wehlê hat meselê Kurda li wê derê xist. Ez dibêjim ê niza kî yekî AK'yî meselê Mela Mistefayî bû li wêrê bû derê xist. Yanî wa tesewur ke. Hind hikûmet Iraqê zext lê kir. Û dimankê ceyşê Sûrî hate vêrê digote quwatê li Yermûk bîra min xwe têt. Ez ê biçîk bûm gote ve ceyşê Sûrî hat. A li vê evî bûn, li vê zanî çawa mifreqê li vê mifreqê bû nîne. A li vê mifreqê ceyş Sûriyê li wêrê bû, lîwaka we li wêrê bû. Fêş xabîr bûn, hatin şer kirin gel kê harî ceyş Iraqê dikirin. 4-5 sal cidî nebûn gotê lîwa El Yermûk. Qaîdê we nebû Fehd Şair bû. Wextê zivirînê ve çend jî hatine kuştin û çûn îhtîfala kirin Xwedê bêjê Qudsa zivirandiyê ve. Kuro colan niha ji dest da. Tu êdî bo min şê heta tu neşê heta bêye pêrmîsî û neçê ewdiyê biçî heta nik piştawîdiyê va gundê te mizîriya tu neşa bistinî çi bêjî wela min îhtîfale kir bi Nasr. Xwedê bêjê Qusa zivirandiye ve Endulus zivirande ve ewa ereba ji dest day berî berî 500 sala. Ha muşkîle eve ye. Yanî zan çawa yanî bo Kurda subhanallah çi ça qebîl nakin. Bo xwe hemî ça qebîl dikin. Yanî kes bike te peywendî tu dibêjim yê serrî yê nabêne wa. Wa nabêne munazama Tehrîr Filistînî bi xwe. Temam doktor yanî heman dem de yanî cenabê te li berî vê gavê behsê wa peywendiyê em bêjin Urdunê kir ku peywendiyê wa yê rî bi rî bûn û hosa bû kar. Bes bin ve jî Yanî peywendiyê zorbeya welatêt erebî asayî nebûn, tenê serve bû, wêne bû, bû kombûna bû. Ema ez bêjim jêr be jêr hemî cîhan jî zanît ku peywendiyê zorbeya welata asayî bûn digel welatê Îsraîlê. Belê belê hema hemî diyar bûn, zanî dizikî ve bûn, bin mêzê ve bûn hemî. Vê gavê hêdî hêdî hindekê dijî yê diyar dibin yanî. Piştî Trump hatî ema Belê belê. gotî meşrû Şerq Ewsat yanî Rojhilata Navîn yanî Îmarata dest pê kir û Mexrebê dest pê kir û Sudanê dest pê kir û Wê rojê Netanyahû got got em dê xetekê cewî çêkin ê tayra ji Tel Avîvê bo Mekehê. Wezîrê ji derveyê Siûdî negot tê çi bête Mekehê tayrê Îsraîlî. Got heke ew metlebên Ereba tenfîz kin û heqê Filistîniya bidenê. Henî çi negot ê pa çawa dê te Mekehê? Eslan tayra nayê te Mekehê, tayra tişte Cedde. Bes Netanyahû muteemid gotî got tayra dê ji dê rabite ve ji Tel Avîv wekîrê bo Mekehê. Mekehê. Ev xwe çi metarê Mekehê nîn, metarê Mekehê Cedde ye. Belê belê. Evî negotê babo çawa tu behsî Mekehê dikey? Ku qibla misilmana ye, ma ne meqûl e. E bes çi gotê? Çikî neşa çi bêje, çikî peywendiyê te heye, hemî zanin vê gavê. Rast e. Hemî ayet heyin. Kesî ne neyin. Hemî ayet heyin. Bes bin mêzê ve. Hindek jî vê gavê îmarata kir elenî. Vê gavê cî zan çawa? Vê gavê ereb xwe bi ciya qewî dikin. Ka dê kî pitir melaqî bi ciya ket. E çikî cî vê gavê cî Amerîka Amerîka xwe piştî vê koronaya me xwe da rexekî Amerîka. Ve xwe de rexek bi eleqa bi çi niye. Bija cî rêberê tu ne. Nînerê li menteqê kî ye cî ye. Bija çiyê xwe nêzîk ket, pitir bû cî ye, ştî Îmarata, ştî Siûdiyê, ştî êdî dê pitir ew dî hebit. Tamam. Doktor vêrê bo çî peywendiyê di Kurdayê di vê gavê? Çimku Kurd vê gavê pêdivî ne peywendî digel hemî cîhanê hebît. Kurd ne wekî Ereban e ku heke yekî peywendî hebin yêdî wî bi xirab il qelem det. Yanî vê gavê heke Kurdê Bakur, Bakurê Kurdistanê, Başûrê Kurdistanê, Rojava, Rojhelat, Peywendî digel welatekî wekî Îsraîlê hebin, kes nabêjtin ev e teşûlekê xirabê kirî. Boçî Kurda ew pêgehê bi hêz nîne ku peywendiyê rast ew xwe hebin yanî. Heker em behsê Qudsê bikeyin û heker em behsê wa bikeyin ya bi sermane hemiye û bîtin ev e wa bi xwe bi razîbûna xwe ev tişteyê çêbû yanî ev e ne hemî baca wê Kurd dê den xwe heke Quds li destê bi sermana derkevî. Boçî Kurda lobiyekê bi hêz nîne bo va peywendiya. Zanî vê gavê Kurda wextê xwe de peywendî hebûn dizîkî ve hebûn mane hebûn. Belê belê. Bes wî wextî Kurd dibin kêşeyeka mezintir vebûn çimku nemana Kurda bû vê gavê ev tişte nema. Heyet leşkerî hebûn cihê harîkarî bû dike talab harîkarî kir wextê xwe de mesela min ew kitêbeka çêkirî ser Kamîran Bedirxanî ku muhendiz e ku endezyarê peywendiyê Kurda û ciya ye ewî yanî înşanekê şaraza bû. Belê belê belê. Însanekê şaraza bû. Belê ev ev pertûka. Ewî peywendî belê ewî peywendî hebûn li gel wekala Yehûdî çigî ew revî bû ji Tirka dawî îdam kirin ew bine mala xwe revî bûn hatin çûne hindek çûne Beyrûtê hindek çûne Dîmeşqê hindek çûne Qahîre birayê wî Celadet çû Dîmeşqê û ew çû Beyrûtê û birayê wî dî çûne Qahîre û babî li Qahîre ew bû li wêrê mêr. Ewî rabû ewî peywendî li gel wekala Yehûdî hebû. Wekala Yehûdî dewleta Îsraîliyê berî dewlet enî enî tu şibî jî dewleta Îsraîlî berî ku bi te dewlet hebû. Wî peywendî cel çêkirin û ew gelekî muecib bû bi dî. Theodor Herzlî, Herzl ew ê meşrûê Îsraîl çêkirî, Sehyûnî, hereka Sehyûnî çêkirî sala 1897 çêkirî li Basel li Swîsra. Ew jî diviya gotî beş me Kurda heqa me jî projeke wisa hebit ku em jî bîne dewlet. Çimkî Îsraîl cî hemî erdê dinyayê belav bûn û çawa şiyan cihekî bi xwe bînin û ew cih elesas neyê wa. Û Kurd, Kurd li cihê xwe. Kurdistana mewcûd e. Axa resena te. Coğrafî hemî êk e, etnografî hemî êk e, pêk ve ne. Gotî ne maqûl e em neşî bi xwe dewleteke çi ke biçi ew çi dike. Ew vê mucib bû. Ewî diviya bite hevalê wa bi xwe peywendiyê yanî peywendiyê. Xwe serborekê lê wergirî. Ev e xudanê em bêjîn wekî ku tête gotin ev e xudanê çi nebû bi xwe kirî parê xwe. Em xudanê xwe resenatiya xwe ne. Kamîran ne seh û sît kiribû ciya emîl bû ku em bêjin emîleke bû hinda para. Rast e ciya pare danê gotê me heviyê 50 lîre Filistînê dan. Wextê xwe de 50 lîre salê çila gelek bûn. Bes çi bû? Kamîran ya aciz bû ji bina maleka mezin bû, nevî Bedirxan Paşa ye. Kamîran kurê Emîn Alî ye, Emîn Alî kurê Bedirxan Paşa bi xwe ye. Bina maleka mezin bû, Îmara Botan çend sala hikmê kirî wan e, Kurdistana vê gavê Cizîra Bota bi nav û deng e, vê gavê keltûrê turasê kurdî de geleka bi nav û deng e. Şairê kurda yê here mezin Cizîrî li wê rê rabûy. Ji ewa ewî diviya careka dî vî meclî bi zivirin teve bû çi kurd ewî diviya gelekî aciz bû û gelekî têgihiştî bû. Ew birayê xwe gelek têgihiştî bûn. Xerîce, Elmanya, doktora wî wextî hebû. Henê tu hesab ke sala 30 doktora standî. Ne tirane tu doktora bi qanûnî piyasayî wextî wergirî. Ne tirane ye. Pênc şeş lûxet zanîn. Yanî îngilîzî zanî, fransî zanî, elmanî zanî, farisî zanî, tirkî zanî, erebî zanî, kurdî zanî. Ev heft lûxet. Ne tirane ye tu heft lûxeta bizanî. Yanî wî serdemî de. Wî serdem. Dereca rojhilatnasekê mezin e ji tî Bernard Lewisî, ji tî Şaxtî yanî ji tî ji tî Goldzîherî. Ji ew gelekî aciz bû seraverê. Ji ew peywendiyê çêkirin, gotî belkî em bi xwe serboreke te gotî em bi xwe wergirîn. Û gelek muhawele kirin. Heta ciya jî digotî babo Kamîran ew tiştê me did me naket. Kamîran li erdekî bû ew li erdekî bûn. Kamîran viya bi xwe. Kamîranê bi xwe muhîmekê çi wekû netewa Kurd tiştekê lê wergirî. Belê. Gelek ca wek Kamîran teklîf kir gotî here zeîmet Ereba qanî ke. Yanî gelek ca Kamîranê çûye Qahîreyê, çûye Dîmeşqê, çûye Emmanê. Ev babîrê Melîk Husênî gelek ca peywendiyê li gel girtîn ewî gotî webike webike ewê ku Filistîniya kuştî. Yanî Kamîran şexsekî gelekî mezin bû. Sefîrê sefîr bû yanî Kurda. Xirat niyasî şexsiyata niyasî. Ewî heta diviya li Sûriyê gelek înqîlaba biket ku Kurd gelek zabtê di Kurda hatine ser hikmî harîkariya Kamîranê ye me me yanî Şişeklî û Hennawî gelek ji zabtê di Kurda bûn li Sûrî. Sûrî di wextê xwe de ev zabtê di Kurda gelek xurt bûn. Hemî destê wa de bû. Yanî xurt bûn gelek exleb jî hatine kuştin û zîrek bûn yanî. Ev ev ferq û cudayê navbeyna Kurd û Ereban nebû wextî. Ev tişte nebû hêjta. Yanî hemiya xizmet ya bes navê Sûriyê. Ji ewî diviya xizmetekî bo qewmê xwe biket. Ji wextê cih nehatî û dimayekî Beyrûtê mecbûr dewlet Sûrî û Libnan îstiqlala xwe wergirt sala 47ê. Libnanê derê xist ku tu vêrê biçî. Îna mecbûr bû çû Parîsê û elaqet xwe gel Fransaya girê dan û kir ustad li Camia Sorbonê. Wê ustad bû li dirasatê şerqî xwendinê rojhilat yanî yê farisî Kesên wekî vî mirovî yanî ev e simbula em bêjîn fexrê ye bo mirov. Ne ku cihê ew e ku wextê li min gotî wî peywendiyê cihê çêkirin ku ev e kêmatiye bû. Ne ne gelekî ew dî bû. Wanî wekî cenabê te gotî ewî rêgekî hizir kir cuya bi xwe bi rêgeka dî hizir kir yanî ew ê çûy ku ew îstîfadê lê biket ne berovajî. Ne emîlekî emîle ku dê bi te te wela filanî filan tişt kir teqîrekî bi dinivîsî bû ende para wergirt. Ew şere mastir bû. Heta cî dibêjinê emîr, mîr nabêjinê ema Celadet an Kamîran el efû. Dibêjinê el emîr yanî hindê bi nav û deng e. Gotî mirovekî maqûl e şikilê maqûlî vî mirovî got ev wekî wextê heta Goldamayîrê wextê li Swîsra dîtî gotî wextê min dîtî ku min zanî ev e mirovekî maqûl e ji maleka mezin e erîq e eqib erebî dibêjinê ev e mirovekî dinya dîtî ev e şiklê wî ev ser borê wî ne serê wî yanî evê tu yanî şiklê maqûl e gelek. Ji evî ew xizmet vî vêca wextê hereka kurdî çibû sala 61ê ewî divê harîkariya kurda biket û Mela Mistefayê Barzanî bi rehmet bit kire nînerê xwe. Yanî ew 63 çû Îsraîlî û ewî gelek wek kirin de sîleh û ev sîleh û bazoge û hawine û heta îzaa kurdî ewî gelek harîkarî kir heta ku kurd şiyan gelek tişta. Yanî dest xwe vebînin wasteyî Kamîranî. Çimkî Kamîran çû, Kamîran lê dilsotî bû, çû wêrê gotê babo ez halê miletê xwe dizanim hal û çi ye. Yanî çû wêrê û lê xwe gel hemiya kir. Ger ew dî kir Ben Gurionî kir. Ben Gurion gelekî mezin bû. Muesesê Îsraîlî Ben Gurion e. Ewî lê xwe gel kir bi saetan li gel axivt. Heta Ben Gurion ew ê xwe de dibêjit muzekerat xwe de dibêjit dibêjit eve hatibû erd Îsraîl ca dibêjin Yesraîl sala 41 min evê dîtî. Sehkî 41 ew dît bû 63 dîka dît. Piştî çend sala tu hesab ke tu hesab ke ew 14 û 9 piştî 23 sala dît ku bi Xwedê ev hatibû nikî me el Qudsê min dîtbû eve. Ca dibêjin Urşelîmê. Belê belê. Hate wêrê Gotî me harîkarî didin eve û eve û eve û eve ka qiyada kurdî çi viya ye? Me hinde bazoke didin bazok yanî arpîçî. Belê. Me hindek morter didin yanî hawin. Me evek did bo îzaê. Me hinde pare didin heve hemî firê kirin bo hereka kurdî rêka Îranê de. Û heta şahîd viya Kamîran bi çitenek wî û bi tehavalê wî ew qebîl nekir. Gotî were zeheqê kurda demê. Gotî tu filan tişî filan tişî key bes Kamîran zanî tê şa hîlekê lê ket û dê wî desteser ket hema dê bi te me ewdî wêrê dê bi te zelamekê wî ne we xwe nedayê. Her du gav xwe nedayê. Ne wî ne Celadetî. Şahê zanê firove gelek aqil in. Viya çi li ket? Bi xwe îstixlal ket. Ku elasa şah ma zanê arî ya kurd jî miletekî arî ne ji tî faris a. Ferq û cudayî nîne. Madem em arî ne, em hemî yekî ne û ferq nîne û ma hikmê zatî bû te bû çi ye û federalî bû te bû çi ye? Hînî tu yê malê. Tu kurê me yî hace nîne. Bas çi ye? Kamîran û Celaltê zanê her du katin yek çû Dîmeşqê yek çû Beyrûtê qebîl nekir û xwe nedane şahî. Bes çi ye? Bi xwe îstîfade şahî kir ku ew misaeda te harîkariyê Îsraîlê dikir re bên wasteyî Îranê çirekî dînin. Tirkî neşiyan. Bes Îran mecal hebû çingî qiyada hereka kurdî, meqerrewê li Hac Îbran û Gelale bû nêzîkî hedîdî Îranê bû. Ji rexê Tirka ve çi rê nebûn. Bes rêka Zaxo bi rêka Zaxo jî destê hikûmeta Iraqê de bû. Çi rê dî nebûn. Mecbûr bûn ille musaedat û harîkarî di wê re bên ku bo harîkariyê Kurda. Û heke harîkariyê Kurda nekiriba yanî da hikûmeta Iraqê gelek yanî ewtir bit. Yanî rast e ciya gereçekê mezin nekir. Bes pa çi ye? Hikûmet hesabek hesabek bo Kurda kir wextê top bo fire kirîn û hinde hawin bo fire kirîn hinde arpîçî bo fire kirîn. Hikmeta Iraqê hizreka mezin bo kir. Enî. Heger wextekî diktor fer bîtin ku êkî wekî Kamîranî Xwedê jê razî bîtin çûy ev şûle kirî û ev xebate kirî ku vê gavê em şanaziyê pê dibeyn. Baş e vê gavê çend fer û fertir e ku me kesê tosa bin û vê gavê kurd berbelav in, wesailê digehandinê jî geleb sanahî ne. Ew tehdîdê berî nûke bît ser kesekî kurd hebin vê gavê bîtin ew ser kesekî kurd nînin û zîtir dihête çareserkirin. Vê gavê çend em pêdivîne ku kesê Tosa hebin û û senga kurdî yan em bijîn dengê kurdî bigehîn nava welatê Tosa. Tu hesab ke kamîranekî bi tenê bû li Ferensa. Belê belê deng veda. Ê baş e boçî vê gavê em hemî. Neşin. Çimkî kamîran însanekî muxlis bû, yê paqij bû û ji malika mezin bû û îşaraza bû. Xerb dizanî xerb çawa tefkîrê diket, rojava çawa tefkîr diket dizanî. Li wêrê ustad bû li camîa Sorbonê ne li cihekî kêm bû. Sorbon ne tira nebû. Heger vê gavê bêjne yekî wekî cenabê te bûn behsê peywendiyê di kamêranî digel dewleta Îsraîlî bike heta sibayê xilas in. Bes em bêjnê ka behsê peywendiyê di vê gavê vê yê di va kurda xirab bike dê em nabêjin dê zarbê sifir kin. Bes pa dê bêjîtin dîv xebata vî mirovî çi nehatiye kirin rastî. Zanî vê gavê kurda yanî vê lewbî hebin yanî kurda vê gavê tu sehke Siûdiyê wextekî elaqetê tu yê ligel Amerîkê biçekî lawaz bûn. Pare dane gelek rêxiraw û munezematê Amerîkî li wêrê ku careka dî ew ê tu peywendiya bi quwet bixin. Sehke Îmarat vê gavê çend da bi qedr e. Xasa wextê Trumpî Îmarat çend da bi qedr bû. Sehke welî ehdê Îmarata Mihemed bin Zayed û Mihemed bin Selman ferdukê Siûdî Îmarata ji ber çi yanî pevdî bûn. Hêz bûn nik Amerîkê nik Trumpî ber çi? Pasê va peywendî û elaqata para serf kirin. Rast. Parekî mezin me zaxt serf kir ku peywendî xwe quwet bixin. Dewleta kaştî Îmarata Ya bi çî ke çi îmkanet nînin. Heke vê gavê tu hindiya hindiya vê gavê vê gavê bite dî amarek çikin dê hindî û pakistanî dê jê ben. Bitirin ereba ha vê gavê bite hesayek vê gavê bine tê Hemî destê kariye ye Hemî destê we de ye bitirin ew çi nînin vê gavê. Qatar, Behreyn, Îmarat ev her sê ke ji bilî Siûdî û Umanê bi ke ew dê jê ben. Ê tu rabî ja vê gavê ev para hemî mezaxtin ku peywendî xwe bi quwet bêxit û dewleta kaştî vê tehediya Tirkiyê dikir. Dewleta kaştî Îmarata Ev zira Tirkiye ku ku selîlê Osmaniyan ne û dewleteke Hilfi NATO ye û 90 milyon ne û erdê wê û mewqiê wê û tarîxa wê û ne tiro ne Tirkiye yanî Tirkiye me vêd me nevêd dewleteke mezin e di mintaqê de yanî vê gavê Tirk tu şê bêjî reqem yek e Rojhilat Navîn yanî ji Îranê jî bi quwettir e û ji Misirê jî bi quwettir e yanî ev sê çar dewleta bi quwet in di mintaqê de Îmarat xwe te muqabil xwe tila vêd muqabilê û tenazul bo nedikir ji ber çi çimkî zextê wê bi quwet bû ser Emrîke ku Emrîke harîkariya wê biket bi wasteyî lewbî vêca ku vêd Kurda jî lewbî hebane ne lewbî bes vêga sekê Kurda Kurd gelek lawaz in gel Brîtanîye û Îngilîz narê te xwarê yanî ev qeziya referandûmê kê pitir helweşand hemî Îngilîzî xwe ne Ebadî helweşand xwe Ebadî. Bi xwe ne wekir. İngilîzî wekir. Rast. İngilîz çingî İngilîz İngilîz e. Rast e. İngilîzî Iraqê damezrandî. Qebîl naket êk Iraqê jêk veket bê ku ew muwafeqe ser bikin. An êk naftê bide erdekê dî illa muwafeqa we çingî nafta Kerkîkê waye derê xistî sala 1927. Doktor min hez kir ez pitir ya demî digel cenabê te bes heval jora kontrolê dibêjin demê me hind e. Axiftinê te ziyar in doktor. Zor zor spas bo cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me. Dest xweş xweş spas. Zor spas. Bîner û guhdarên berêz, hêvî dikem xeleka vê carê jî bibîte cihê mifay. Zor zor spas bo ku hûn jî bîner û guhdarên me bûn. Heger Xwedê emir da me, di xelekên bihêt da me ji van e. Bi xatira we.